Rojek din ji şer û pevçûn û êş û koçberî li ser taxa Xiwêran ya ku dikeve li parêzgeha Hesekê li Rojavayê Kurdistanê dibore. Li gorî malpera Rojava News ku îro dîsa şer û pevçûn di navbera çekdarên taxa Xiwêran yên tên naskirin bi Ehrar Xiwêran û hêzên rejîma Sûriyê derket. Ku di heman demê de leşkerên rejîma Sûriyê û çekdarên PYD'ê di amadebaşiyê ne piştî ku duh sê moşek li ser balafirxana bajarê Qamişlo ya navdewletî de ket. Her li gorî Rojava News ku veqetandin di nava refên Ketîbeya El Hejjana derket ku 160 çekdarên heman ketîbeyê jê veqetiyan. Piştre şer û pevçûn li taxa El Neşwa derket ku tê de tê gumankirin ku tê gumankirin ku ew şer di navbera wan çekdarên xwe veqetandî ji Ketîbeya El Hejjana û hêzên bergiriya niştîmanî yên alîgir ji rejîma Sûriyê re. Ji alîkî din ve xalên pişkinînên leşkerên rejîma Sûriyê û çekdarên PYD'ê nehiştin ku xelkê taxên El Neşwa Vêlat û El Ezîziyê yên ku ji bombebaranê reviyane vegerin malê xwe. Vê yekê hişt ku ew di riyên metirsîdar re vegerin mal û milkê xwe. Li ser rewşa bajêr û li gor zanyariyên ARKê ku ev e pênc roj e eleketrîk li gelek taxan mîna taxa El Miftî û Til Hecer bi temamî hatiye birîn. Û ji aliyê rewşa xelkên bajêr ve îro çûn û hatin û livandin di nava bazara bajarê Hesekê de vegeriya. Her wiha xwendevanên zankoya yên ku ji ber şerê li taxên bajarê Hesekê ji xwendina xwe dûr ketibûn jî îro li Kolîja Mafnas û Adab ezmûnên xwe pêşkêş kirin. Tê zanîn ku duh dîsa rejîma Sûriyê taxa Xiwêran ji aliyê Çiyayê Kewkeb bombebaran kir û di heman demê de hêzên rejîmê ji Vêlat El Humir ya nêzîkî taxa Xiwêran bi tanka taxa navborî bombebaran kir ku di encam de sê kes ji mala Etawîl hatin kuştin di dema ku ewan hewl dida ji taxê birevin. Ji bo bernama ARK, Helebçe Sedûn.